Jiyana me de ne tenê ku em bêjin wisa tenê rakin sîleh biçin şer bikin. Yani em karin pir tiştên dijî mijûl bibin jiyana xwe de. Ji ber ku jiyanek jiyana me jiyanekî qase rengliyekî ku hemû tiştî di hundirê xwe de dihewîne. Yani bi ew qasî berxwedaniyên hevala, ew qasî rehên çalak dibêjin, yani ew qasî jiyanekî renglî, jiyanekî wisa insan hez bike ku jiyan bike. Wateyê jiyanê dayînê de. Em bêjin mesela milê huner de, stranbêjî de an jî mesela dibêjin resim be an jî tiştên cur be cur jî jiyana me xwe jiyana xwe em didin meşandin. Resim ne qasî tiştek dibêje wisa hema seran ser e an jî qababûyîn e an jî tem tenê tu wisa şeklê yê mêze kir qet ne wisa yî. Te pir tişta dikare jê derxîne. Min gotiye yanî ey enî zêde wisa tu jê derxîne hezkirin e. Hezkirina te jiyanê re, hezkirina te Di kîjan astê bile mezin mesela tu vê dide diyar kirin. Bir de tenê ne şeklekî tenê birismîn yan jî ez bêjim ez tenê xwezayê birismînim an jî tenê mirovan birismînim an jî tenê şerê gotê kirin birismînim. Yenî resim dema gotê çi bikê tu gerek hemî tiştî esas bigirî. Mesela tu bêje jiyana sivîltî be, jiyana eskertî be An jî meselen dixwazayî tu çi tiştê wisa pir cuda balkêş tu dibînî tu wê çêkî. Yan jî meselen jiyana ya heyî ya ku derbas bibe taybet mesela ev sürecê ku tê re derbas dibin tu êşê ê ku dayika tu dibînî an jî tu ev vanin tu çi dibînî tu wê çêbikî. Taybet meselen tu şeklekî tu bibînî tu bixwaze ev şek vî şeklî tiştekî cudatir tê de hebe Dikare di wê demê de risim de eşkere derxîne. Karekî wisa yê ku tu rastî ji dema tu dest pê dikî tu nikare berde. Ji ber ku mesela min bi xwe şexsen sê salê xwe de dest bi resim kirî feqet min îfada xwe destpêkê de xwezayê de nîşan da. Mesela demê re dema her min çê dikir min ew hestayê tu dît kî ne tiştekî tenê tu esas bikirî. Tu çiqas renglî dikî ewqasî tu bi xwe jî hestê te jî hîn bêtir zengîn dibe. Hestê te jî hîn xweştir ferehtir dibe. Tu dikarî parve bikî. Yani hundirê xwe de nehêlî. Mesela em bêjin destpêkê sürecê got tu nikarîbû wekî kurdî kurd tiştekî îfade bike. Tamam divê got axaftin nikar ew bike ama di resim de pir rehet mesela dikarî vê îfade bikim zaroktî xwe de. Yani tiştê ku min hez bikiraya girêdanbûna min ji xwezayê re an jî şeklê bîçimê ê insan e. Mesela çiqas hez dikim mesela wê de dikarîbû di resim de îfade bikim. An jî şeklê jinê taybet çiqas xweşikbûna heye tu dikarî resim de îfade bike. Yani resim ji ber tiştekî wisa ye rastî jî. Yani ne ille şert e ku tê ziman te bîne ser ziman ama şeklê wisa jî dikare bîne yani tu derxîne ortê. Resim de vê de dema ku taybet av dema ku ez avê meyze dikim rengên pir cuda tîne bîra min. Yanî dema ku tu lê meyze dike tu wê demê dengê avê godar bike û resim çêke yanî pir tişta tînin pêş çavê te. Mesela dengê ê ku insanên ku dixwazin dengbêjiya de îfade bikin yan jî stranan de îfade bikin mesela wê derê pir xweş dikare bide derxistin. Mesela ev rêk rêk ku dibêje dema tu rêyekê esas bikire ji xwe re wê rêkê heya dawî jî berdewam bike. Yani çi rêka ku te dît vê rêyekî dibêje tenê wisa bihilbijêr û bisekine şino xwe ne wisa yî. Yani mesela di vir de wisa min dixwest bidim îfadekirin kî rastî ji rêya gotê esas bigire heya dawî jî gerek her dirêj bike rêya xwe yani sînor jê re nehêle. Ama bi reng rengên cuda cuda. Mesela şînatî tiştê wisa vê ez dixwazim bidim nîşan ku ne tenê eskertî be an jî tiştekî mesela normal di jiyana sivîltî jî tu çi karekî esas bigire ne tenê ew be. Tu pir tişta ji xwe re jiyana xwe de jî bide meşandin. Ev e jî mesela nisa jinê got bêje mesela dayik çi şeklî de derdikeve ortê de. Jinek mesela tu yên ereb be an jî kurd be Sonuçta dema insanekî ku ser çandê xwe be tiştekî pir xweş e. Yê ne şert e illa ku yê kurdî be an jî erebî be. Ama çi insanê ku rastî çanda xwe dibêjî bi eslê wê bikar tîne ew xweş e. Her tiştek ser esasê xwe xweş e, ser cewherê xwe de xweş e. Yanî ji resim de rastî jî insan wisa her tişt tenê besît negire dest. Yanî ji ber ku resim gerçekten tiştek ku tu dixwazî tu dikarî tê de. rehet bîne ser ziman.